Barzan is terrorist. Don't save terrorist. Bismillahirrahmanirrahim. Va hûn ê dibînin. Van partî û rêxistinê Kurda her yek li cem xwe dawa dibê em Kurd û Kurdistanê dixwazin. Ew yê dî xayîn dike, ê dî wî xayîn dike. Mesela ev ya ê PKK û HDP ya dibê Barzanî terorîst e. Yanî tu ne ji wê bê tu bûyî terorîst. Ê terefê Berzanî dibê PKK terorîst e. PKK xayîn in. Bê çiqa rêxistin û partiyên Kurda ê eskerî û siyasî bê çiqa hene ew wan terorîst îlan dikin, ew ê dî wa xayîn îlan dikin. Hema got tu ne ji wa bê te wan rexne û eleştirî kir tu bûyî xayînê Kurda. Yanî her yek Kurdîtiyê di tapoyê xwe de, di tekelê xwe de dihesibênê. Tu ji min bê, tu ji partiya min bê, tu ji rêxistina min bê, bê temam tu Kurd û Kurdistanî. Got tu ne jê bê, tu rexne bikê tu bûyî xayîn. Em ê li gorî kê bibine Kurd? Ne weke yekî ji we jî. Kurdîtî divê ku Îslamê bê. Ku tu bi Îslamê ve û qanûna Allah Teala ve tu girêdayî bê, Kurd wê bibê Kurd, Tirk wê bibê Tirk, Ereb wê bibê Ereb, yanî hemû kes wê bibê bigihê heq û mafê xwe. Lê bi va qanûnê we yî beşerî, bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi ilmaniyê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmiyê, bi kapîtalîzmiyê, bi va qanûnê xeyrî îslamî ha û ha ye. Ew ê bê ew xayîn e, ew ê bê ew ê dî xayîn e. Hûn rexnê qebûl nakin. Ama ku me got hûn çima ne li ser rêbaza Îslamê ne? Dawa heqê Kurda bikin. Heqa em bi we re. Lê di nav miletê Kurd de ku 90% Musliman in, komünîzmiyê û sosyalîzmiyê Qanûnê beşerî layîqliqê û demokrasiyê bela nekin. Nebêjin jin ne namûsa kesî ne. Heqê van zilam û zilamê ku bi hev re pîsîtiyê dikin nebêjin ev heq e. Lewra Rabbê alemê dibe fiîla pîs û şenî'a. Ku me wilo got hûn ê bê na wela hûn xayîn in em tenê Kurd û Kurdistanî ne hûn ê wilo bêjin. Tişta ku min fêhm kiriya PKK û HDP çima ji Mesûd Berzanî aciz in divê xayîn e. Bela ku Mesûd Berzanî weke wan eşkere eşkere zimandirêjayiya Îslamê nake û pesnê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê nade, ew piçekî bi ser Îslamê ve ye. Piçekî. Mesela peşmerge li mêj dikin lê me nedîtiye PKK li mêj kiriye di serê çiyê de. Ha ji bo ku bi ser Îslamê de ye lomanê di eleyhiyê wê de ne. Ez wilo fêm dikim.